Êdara qurban ez nexweş im û ez feqîr im û naqede. Îcarê ez dixwazim ez dikevim diyalîzê berî ez ji 73 rabûm ana ji 75 raye û hebûna min ji tune ez ji diyalîzê xera dibim vedirşim ez derdikevim der li erdê dikevim. Îcar dixwazim qe diyalîzik batana qeza Çinarê ez jî der biçamayê hevalê min jî çar pênc hebe em ji xwe re biçanayê û naqede wele û viya ruh e. Ne nexweşiya rokeyî na boy li emir e. Heya zevim ez ê hermê û tu ne ez herm û werim heqê rêya xwe heyir dimînim. Ez Diyarbekir îcar derim Ariştimayê dûr e zêdî qeweta min e. Ez heyana 73 rabû heftkirine pênc roja. Nexweşiya min zêde bûye. Ez ji tê dima min heyrî. Deka hikûmet ji me tişkî bikire baş bû wele em heyrin. Gelê min jî kê feqîr in ji xwe çûne çola îş. Keskî tune bi min re bê. Ka çer bikim. Ev 12 salê gedê min e diyalîzê û tu qapî tu cî nema min neleqand. Min anî xezetecî anî mala xwe, min da televîzyonê, televîzyonê ya yekê Huriya xezetesî min dayê. Ji me re got kî ew ê gişê çêbibe. Di wê tarîqa û vir de heta niha tu kes ne got yan filanî ya misilmanî ya filan ya bêvanê û xelk ji min ana îkanî vira çi narê jî. Heta Elî ya taxliq nebe. Min tu derî berdayî nehîşt heta walîlixê jê çûm qayimqamê me çi narê em tev çûn. Heta li vira got kî filan yê re got got 17 milyar got got ewa wî yê cê kira wî yê ewra jî bi destan neket got buhayî em nikarin û tu cîwan me nehişt em neçûn em çû walîlixê jî em çû salixî baxanlixê jî tu kesî tu çare neda destê me. Wana van gedê me viya wî diyalîzin em dixwazin kî ev yaqin yê şê şê me li devê de yê me be. Em heta derê Diyarbekir ruhayî perê me tune pê herin. Em bê pere dimînin. Em şev û roj derin binê fakulta dimînin binê fakulta de rezîl dibin. Doktor perê me tune ya doktora herin ewa doktora herin. Tu çare me tu îmkanê me tune ka min kêrê derin. Xwedî ji me re tune ew ji me re tune. Em vir çek dibin em nê çek dibin em dikin nakin ereba me tune ewa me tune. Em derin ereba erebe tune em derin viya li ji bo pera derin dero pazero dinê fakulta dimînin û di vê hala dimînin. Wallahi kes silavê me nake. Ev ya beqan e, ev ya mîlet wekîl ye, ev ya muxtar e, ev ya aza ye, ev ya tu ke jî silavê li me nake. Ek însan kî gava destê xwe davê me jî dibê mula dîlencî diler. Evana parsê dikin, evan pilûsê dikin. Û kesî tişkî xwe nedayê me, ew kî xwe nedayê me. Saet sê şevê de em derin ambulans, em derin ambulansê herî kî de bîr ambulans devê deriyê me yî. Ambulans tê dibê filan ambulans ber deriyê. Em nika ji ber xelkê derê qehwe jî. Em rezîl dibin. Û wela dûrim ev qardeşim. Û wela nigê min şikandiyê. Û perîşan im. Û ez perîşan dûrim dem. Emrê min 66 daxilî 67 dibim. Û bi Xwedê pêxember kesî silav me nake. Nabê û filan misilmanî ji ku tê û ku derin. Sê heba rehmet kirî. Ana du dijî diyalîz in. Û vê bilgê gişî we em heya bi 38 sî ne heba vê topraxê me vê dora çinarêkî diyalîz in. Kesî kanê van însana tune ne. Erebên wan tune in. Ewên wan tune in. Wa dûrma milet ev e û jan dixwazin ev 12 salê min e yanî perê min dixweta min tu ez herime Anqerê. Min qîza xwe bir Anqerê, min qîza xwe bir çû min nîzka milyar nî perê min çû heya zatim zor zor ji min got ya perîton ya diyalîz. Min got perîton Diyarbakir'da yok min got war. Min got diyalîz yok min got war. Ê min got be Diyarbakir'da Anqera'da neqalacağım. Ez serî zibê çûm ez êvarê vegerem ji Anqerê vegerem ez hatim malê. Wala bavê dûrma me ev kardeşim. Em derin Faxonê gedakî me yê. Ew ya 90 doğumlî ye. Ji ber navê min ketiye. Em ji bo perê riya wî 150 milyon em derin Faxon jî nadin. Ew sadece 348 don 348 metrekare erase ser navê min e. Dibê sîgorta wan, sîgorta me heye, ka min tu meaş, tu filan bêvanî me ser çava. Ez derin Faxonê, Faxon jî silavê li me nake. Wala dûrma me ev bavê min. Îja ji xwe re çawa dikin hûn zanin, hûn derin Anqerê, hûn derin Ewropa, hûn derin Îstanaqlerî, hûn ji xwe re çawa dikin bikin, wala dixwazim.